هلدانا دوازده اداره ایرو سال وگرا دوازده اداره یا روژکا کود بیرا کنه میه کرد و همو گلین سوریای ده هاتیه نفساندن دوی روژه ده ده سال 2004 ده رژیما بسه لسر باجار قامش لوزوجه کتن لدجی کلمه کرد دما کو بگولین زندی لدجی سیویلن بیچک شرکر ده انجام ده بدهان شهید و بصدان بریندار و گرتیمان افکم کجی نبوی رکتنه یا لبری انجام که راست a politikiyen durxistin zordariye ku ji bo rejîma Basê bi dehan bi dehê salan li dijî gelê Kurd pêk aniye. Ji înkarkirina nasnameya wan heya bê parastina wan ji mafê wan ê bingehîn û hewildana guhertina pêkhateyan demografîk di herêmên me de. Xwîna şehîdên duwazdeh adarê bû agirê berxwedanê û bajarê Kurdan ê Cizîr û Kuban û Efrîn ji bo parastina rûmet û azadiyê rabûne ser piyan. Ji wê rojê ve duwazdeh adarê bûye sembola tekoşîna gelê me ji bo edalet, naskirina mafiyê jiyana azad li ser axa xwe. Îro piştî ketina rejîma Basê û bidawîkirina serdemeke dirêj a zordarî û zilmê em li pêşiya qonaxekê dîrokiyan û de disekinin. Ev qonax daxwaz dike ku em hemû Kurd Ereb Suryan, Aşur û hemû pêkhateyên Sûriyayê bi hev re bixebitin da ku Sûriyeke demokratîk li ser bingeha naskirina hevbeş, edalet û wekheviyê ava bikin. Di vê salvegerê de em birêzgirtineke mezin giyanên şehîdên ser hildana duwazdeh adarê û hemû şehîdên azadiyê Sûriyayê de bi bêr dînin û em tekez dikin ku xwîna wan vala naçen. Her wiha soza xwe ya ji bo berxwedaniya tekoşîna siyasî û demokratîk ji bo van tiştan em nû dikin. Bicîkirina mafên netewîyên gelê Kurd, avakirina pergaleke demokratîk, nenavendî ku mafên hemû pêkhateyan biparêze. Pêşîgirtina vegera zordarî û siyasetmedariya tundiyê. Salvegera duwazdeh adarê ne tenê bîranîneke êşê ye, lê di heman demê de birîneke û bi îradeyeke a berxwedaniyê ye. İradeya gelekî ku redda neheqî kir û biryar da ku dîroka xwe bi destê xwe binivîse. Rûmet û bêdawî ji bo şehîdên azadiyê, serkeftin ji bo tekoşîna gelan, ji bo rûmet û demokrasiyê. Duwazdeh adara 2026 Meclisa Bajarê Qamişlo. Bêjî berxwetana Rojava. Bêjî berxwetana